بردفکê Masaya Rojhelata Navîn a Wezareta Berevaniya Amerîkayê Pentagon erî ji pahon ragihande ku ew dê çekên giran yên dane Hêzên Sûriyaya Demokratîk ki Hesedê yê bi ser YPG dike ji wan bistînin. Berdivkê Masaya Rojhelata Navîn ya Wezareta Berevaniya Amerîkayê Pentagon erî ji pahon gote ji ber nîgeraniyên hevpeymanên me yê li Tirkiyeyê em ê wan çekên bibin sedem gefê vekişîne. Erî ji pahon herwiha da zanîn ku belgeyên derbarê amarên cûrên wan çekan lê dijî Tirkiyeyê de hene û daxuya kirin ku ew amarên leşkerî yên mîna dozer û amarên kolandinê û teqemeniyan e ji YPG nastînin. Pahon dest nîşan kir ku ew dê zirîpoş cûreya MRAP çekê otomatîkî mûşekavêjê ji Hesedê û PYD bistînin. Berî niha di daxuyaniyeke berdivka Pentagonê de hatibû gotin ku ew binyazin hin çekên giran yên bi Hesedê re piştî bidawîbûna şerê Daişê vekişînin. Ji aliyekî din ve hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê bi serokatiya Amerîka biryar da ku 400 serbazê Amerîkî ji Sûriyê vekişîne. Li gorî kojêderan belav kiriye, ev biryara hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê riyê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê beriya çareya siyasî xweş dike. Têzanîn ku tu daxuyanî ji aliyê hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê û Wezareta Derveya Amerîka nehate derkirin derbarî vekişana 400 serbazê Amerîkî ji Sûriyê. Doh jî Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê Mevlût Çavuşoğlu di Kongrekî Rojnamawanî de gotibû ku eger ew rastê gefan ji aliyê Efrînê ve werin ew ê rasterast derbasî Efrînê bibin.